گوندê Bozîka Rojava yan Bozîka Jorîn. Ev gund hatî tehrîbkirin û navê bûye Til Abyad. Li ku dikeve ev gund? Li devera Kobanê yan herêma Kobanê lê başûrê Rojhilatî Kobanê dikeve nêzî 3 kîlometrî. Derdora vî gundî gundê Xanik û Tehtik û Dar İslam. Nêzî çel malî ya çel xanî lê hene, hemû Kurdin û hemû meriyê hevin. Girek mezin lê heye û li jêrî gir yan li binya gir mezelê gundin. Gundekî aviyê çandiniya avî lê dikin û bistana jî çê dikin, bistanên keskayê bi hemû cûreyên xwe. Ev agahî ji hêla kesekî ji gund gihiştime û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.